têkoşînin ti carî namirin. Dîrokekî pîroz ji berxwedaniyê dîsa tê meşandin. Em ji vir heta çiyayê Kurdistanê dibêjin bijî berxwedana gerîla. Dîsa careke dî berxwedanî û xiyanet di eynî demê de tê meşandin. Dîsa careke dî li destê xiyanetkara dixwazin çerxekî di singa Kurdistanê de lê bixin. Em li vir wek gelê Rojava, wek gelê Bakur Rojhilatê Sûrî me gelek êş ji xiyanetê kişandiye, berxwedaniya û destkeftiyê ku em bikaribin bi demeke nêzîk qezenc bikin, lê belê ji ber ku va îxanetkara her tim rê pêşiyê girtine û her tim ji dijmina re bûne yek, me berxwedanî û destkeftinê dereng dixin. Dîsa careke dî li Başûrê Kurdistanê ku îro pêşmerge hêza ji bo parastina Kurdistanê bê, lê belê em dibînin bûne hêza parastina dagirkera. Dagirkerê dewleta Tirk demeke dirêj e ku di nav aloziyê de jiyan dike, di nav binkeftinê de jiyan dike. Bi van lehengiyên gerîlayê me didine meşandin, rewşa çeteyên Tirk rewşekî xirab de ye. Rojane xisarê mezin didin. Li hemberî berxwedaniyê nikarin li ber xwe bidin. Ji bo ku em bikaribin ji îxanetkara re bêjin êdî bes e, ji dijmina re bêjin êdî bes e û ji berxwedaniyê re destekdayînekî meztir bidine çêkirin, wek gelê Rojava minetdarê gerîlayê Kurdistanê ne, minetdarê Tevgera Azadiyê ne, ji ber ku her tim destekdayîn û hêzgirtin ji Rojavayê Kurdistanê de di milê gerîlayê hatiye çêkirin. Wek erkekî mirovî, erkekî exlaqî, erkekî biratî ji ber ku em yek hêz in, em yek xwîn in, em yek can in, em bi hev re tê xwestin em berxwedaniyê xurttir bikin. Piştgiriya xwe bi gerîlayê re xurt bikin û em ji îxanetkaran re bêjin êdî bes e. Bes e heta niha hûn li ser keda van gelan xwe didine jiyankirin. Çiyayê Kurdistanê îro ne milkê partîkî ye. Her çar parçeyê Kurdistanê bi hev re yek parçe ye. Ji bo wê em rê ti carê nadin. Werê xwestin bi mezin û hûra. Bi ciwan û xorta çi were xwestin em hemû bi hev re berê xwe bidine Çiyayê Kurdistanê, ev erkekî me ye gerek em berê xwe bidinê. Em ji bo li hemberî pîlanên qedepê were sekinandin çi tê xwestin em gerek e hîn bêhtir asta berxwedaniyê xurttir bikin. Navê min Hêvîn Birahîm Hesen e. Em karê xwe di saziya malbatê şehîdan e. Em endamê saziyê ne. Îro meşa me îro ji bo dakirtina Tirkay a Erdogan ser Mexmûrê êrîş hatîne, ser Şingalê êrîş hatîne, ser gerîlayê me êrîş hatîne. Wek dayik, wek xwişkê şehîda, wek vî miletê welatparêz îro em ê ser piya bin heya nuqta dawî. Hek havîn bê, hek çile bê, hek çi kar. Yanî em ê karê xwe bikin heta Nuqta dawiyê em bi serokê xwe re ne, em bi şehîdê xwe re ne, em gerîlayê xwe yê serê çiyeyê re ne û em ê heta dawî bare bin. Em wan şermezar û nalet dikin. Ma de êrîşa dewleta Tirk a çi heqê wî li Sûrî heye, Şingalê heye, li Başûr heye. Çi heqê wî li ba me tune ye. Bes dibêje ez heqê min e. Heqê wî ku ye? Ti heqê wî li ba me tune. Û em ser heqê xwe rûnanên. Zarokê me yê heft salî heya kalê me yê heftê salî em ê ser piya bin. Û em ji dewleta Tirk natirsin ti carî jî em ji top û teyarî natirsin. Eke ew bi top û teyarî xwe yê me em bi îrada xwe ne. Û kes pişta me tune em pişta xwe ne. Gerîlayê me li pişta me ye û em pişta gerîlayê xwe ne.